Siyasî ji Oslo, Norveçê bigirine desta. Dembaş Kekê Abdullah. Keke Abdullah gava ku wezîrê derveyî welatekî tê danîn, yekem seredana we her dem ji bo welatên ku herî nêzîkî wan e. Yanî bo Şamê û çûna bo Tehranê. Tu vê nêzîkahiyê çawa dinirxîne? Ji xwe xuya ye Şam bi piştgiriya Tehranê li ser pê xwe sekiniye. Di van salên dawîn de dema ku rejîma Sûriyê kete ber gefa tevçûnê hilweşînê, Îran bû ku pişta wan girt, Îran bû ku ew ser pêya sekinandin. Lê pêwendiyê di navbera her du welata vedigere ser salên berê, salê berê ku Sûriye bikeve navê krîza ku niha di nav de. Dema şerê Îran û Iraqê em ji bîr nekin ku Sûriye û Lîbî li dema xwe de û bi taybet Sûriye piştgirê herî sereke yê Îranê bûye û ji destpêka hatina ser kara rejîma niha heya îro jî di navbera her du welatan her demê xweş bûye. Di dema qeyranê de piştgirê sereke hew dine ji ber ku her du li ser yek rêbazê dimeşin, her du li ser xetekî gelek nasik ya bêjin xetekî gelek zirav ya etnîkî û ya îdeolojîk dimeşin û ew xeta îdeolojîk e ku wan bi hev re girê dide. Kekê Abdullah niha Ruhanî jî destnîşan kir, desthilata Îranê jî destnîşan dike ku piştgiriya wan ji bo Sûriye piştgiriyeke stratejîk e ji bo gelê Sûriye, ji bo desthilata Sûriye. Lê di rastiyê de ev piştgiriya stratejîk ji bo desthilata Bişar Esed e yan jî ji bo gelê Sûriyê ye? Her kes, her alî ji xwe basê gel dike. Her kes û her alî dema ku kete tengasiyê ya dema ku bixwaze stratejiya xwe bi awayekî pêş ve bibe dibêje ji bo gel e. Lê pirs pirs ew ye ku ew gela kî ye? Îranê jî nîşan daye û Sûriyê jî nîşan daye ya ku ji man re ne giring be qedera gel çarenûsa gel e. Ji bo van gel ew alîgirê rejîmê van in ku amade ne bona pêşvebirina îdeolojiya wan, bona pêşvebirina stratejiya wan, bona pêşvebirina siyaseta wan her tişta ku ew bixwazin bikin. Gel ji bo Sûriyê û rejîma Esed ew çembera teng e derdora desthilatê ye û bo rejîma Îranê jî her bi vî awayî. Gel zêdetir îşareya van bi hêzên çekdar e û hêzên ku parêzerên sîstemê ne. Lewma jî ew bi xwe jî baweriyê bi gotinên xwe nakin ji ber ku li Sûriyê nîva gel zêdetir niha Kekê Abdullah her weha Ruhanî destnîşan dike ku Ev stratejiya di navbeyna Şam û Tehranê de rûbirûbûna terorê her wiha rûbirûbûna Îsraîlê ye. Lê di rastiyê de gelo berferehkirina bandora Tehranê li herêmê ye, sepandina îdeolojiya ku te bi nav kirî ya nazik ew îdeolojiya ku ez dixwazim tu binirxîne li ser herêmê bi tevayî ye. Heta ku ne ne li Şamê jî xilas dibe, hîn berdewam dike digihê Beyrûdê, digihê Yemenê. Vê derbarê de ger bi nirxandina te bigirim Kekê Abdullah. Îran bi salan dixwaze hegemoniya ya hegemeniya xwe li herêmê bi cih bike, pêş ve bibe. Eger pirsa terorê be ji xwe Îran yek ji damezrêner û pêşveberên terorê ye û teror yek ji bêjin bingehên sereke terorê li herêmê Îran bi xwe ye û bo dijberiya bi Îsraîlê re ji Îran bi xwe dizane ku ew zêde gotegot in ku Îran dixwaze ya dibêje ku yê bi Îsraîlê re bê hemberanî hew. Îran dizane ku nikare zerbê stratejîk li Îsraîlê bide. Dikare zerbeyên biçûk lê biweşîne lê nikare li hember Îsraîlê xwe tûşî şerekê bike. Lewma jî Îran dixwaze bi her rêya ku bikare hejmoniya xwe li herêmê û bandora xwe li herêmê xurt bike. Li Iraqê dest pê dike, tê Sûriyê diçe Lubnanê, aliyê dibe diçe aliyê Yemenê û pişt xwe ve jî bêjin pişta xwe daye şîeyên Efxanistanê û beşek ji şîeyên Pakistanê. Yanî hemû hedefa Îranê, armanca Îranê ew ye ku li dora welatên Sunne çemberek şîe dirust bike ku li ser bingeha şiroveya wan li mezheb, şiroveya wan li ola Îslamê firqa şîe Li ser vê esasê siyasetekê bimeşînin ku bi xwe bibe cemsereke nû li siyaseta Rojhilata Navîn. Yanî pêştir Îran di dema şah de eger li ser bingeha nasyonalîzma Îranî û li ser bingeha panîranîzmê diçû pêş, niha. Rengê wê guhariye, ji xwe panîranîzm binê wê de heye, ji bingeha wê panîranîzmê we serekaniyê digire, dê rengûrûyê mezhebî danê, rengûrûyê olî danê û li ser vê bingehê dixwaze hegemoniyeke nû li herêmê çêke bibe cemserek li hember cemsera erebî ya cemsera sunne de ku ew bi xwe jî bi di navbera Erebistan, Misr û Tirkiye de di navan de carna nakokî derdikevin, carna bi hev re kar dikin. Lê dixwaze li hember vê cemserê ew cemsereke nû çêke û bibe nûner ya bibe bêjin pêşengê şîegerî li herêmê. Kekê Abdullah her dixwazim çerçoveya daxuyaniya her du welatan de bimînim. Niha her du welat di daxuyaniya xwe yê hevbeş de Destnîşan dikin ku hevpeymaniya we sepandina aştiyê ye, ewleyiyê li deverê. Di rastiyê de ev hevpeymanî aştî û ewleyiyê li deverê dirust dike yan jî metirsiyeke ji bo aştî û ewleyiyê û berjewendiyên gelê Rojhilata Navîn ku bikaribin di nav konsensuseke civatî aştiyane ewle de bijîn. Bingeha îdeolojiya Komara Îslamî ne li ser bingeha lihevhatin û konsensusê ye. Bereva jî ji roja yekê ke hatine ser ka heya niha her demê karê wan, siyaseta wan, îdeolojiya wan li ser jihevdûrêxistinê û li ser dijberî û dijayetiyê bûye. Me li Iraqê ew dît, me li nava Îranê bi xwe de, nava Îranê bi xwe de bingeha siyaseta wan duçavkiyê ya bêjin ew ya ku dibêjin tebîz ya nevekeviyê di nava xwe welat de li derveyê welatî li ser vê esasê ye. Îranê heya niha meger alîkariya rêxistinên terorîst kiribe bona pêşvebirina siyaseta xwe bo herêmeke bo herêmeke taybet ve ku çawa piştgiriya El Qaîdeyê kir ya çawa piştgiriya Talibanê kir. Lê li derveyê vê û di destpêkê bi awayekî bû hamder bûbû alîkar bona hindê ku tevgera herî radîkal li herêmê bingehekê ji xwe re peyda kir ya bêjin tevgera DAIŞ ji dayik bibe. Ji vê bi der bona awakirinê bona pêşvebirina ewlehiyê Îranê heya niha karek nekiriye. Bereva jî li her cihê ewlekarî hebe Îranê tiliya xwe tiliya xwe xistiye nav û bi awayekî rewş tewli hev hev kiriye. Ez di çerçoveya Sûriye de ger bigirme desta kekê Abdullah Nuha. Sûriye li pêşerojekê digere heye. Lêgerînek ji bo pêşerojê li Sûriye heye. Tevger hene, şoreşek rêve diçe, komîteyên destûrî ji bo destûreke nû Sûriyeyê birêve diçin. Gelo Îran di vê kombînezonê de ji bo pêşeroja Sûriyeyê kombînasyonekî baş e yan jî ev kombînasyon bi rastî astengiyeke li pêş van hêviyên pêşerojê ê ku ji bo Sûriye û gelê Sûriye ji bo xwe dike? Ji destpêka serhildana xelkê Sûriyê li hember Bişar Esed, Îran asteng bû li ser rêya pêşvebirinê û Îran yek li van hegeran bû ku serhildana xelkê Sûriyê bikeve ya bibe lîstika destê Tirkiye û Erebistan û Qeter û û ji xwe rê xweş ke bona hindê ku tevgera DAIŞ li vir bihêz be û piştî hingê jî çeteyên girêdayî Tirkiyê li vir xwedî desthilat bin. Lewma jî Îran di destpêkê û heya niha hem mêşe asteng bûye û di pêşerojê de ji her vî awayî yê wekû asteng bimîne. Lê Îran xweserî xweserî xwe bi tenê sayê xwe nikare siyaseta xwe pêş ve bibe meger ku bi Rûsyê re di nava hewpeymaniyekê de be ew hewpeymaniya ku heya niha dimeşe. Gelo ew hewpeymaniya yê heta kengê bikaribe li ser pê xwe bisekine yê heta kengê bikaribe Here pêş bi hindê ve girêdayî ye ku Îran di herêmê din li ciyê di çiqas imtiyaza bide. Kekê Abdullah her di wê derbarê de min dixwest ez ji te bipirsim. Nuha li herêmê balansekî nû tê lidarxistin, sepandin. Welatên erebî ê ku bi dîrokî pêwendiyên wayî sar, xerab yan jî pêwendiyên bin mêzeyê ku li gel Îsraîlê hebûne nuha Bi awayekî eşkere di herêmê de balansek dirust kirine, hêzek dirust kirine, cepheyek dirust kirine ku giraniyekê xwe yê gelekî zêde diyar e di demê herî nêzîk de li li herêmê dê dê destnîşan bike. Şam û Tehran dikarin li hemberî vê navendê bikaribin balansekê dirust bikin. Li gor nêrîna me ew guhartinek cidî ye, guhartinek giring e. Her çend hewpeymaniyên herêmê berdewam nabin. Yanî li herêma Rojhilata Navîn tişta ku xwegir e, tişta ku cêgîr e necêgîrbûn e ya nearamî ye. Ew her demê berdewam e. Lê ew hevpeymaniyane jî dikare guhartin bi ser de bê. Lê bingeha xwe de hevpeymaniyeke giring e ya guhartinek giring e di siyaseta Rojhilata Navîn de. Vebûna deriyê welatên Erebî bo ser Îsraîlê xwe dikare hind rewşeke nû pêk bîne ku ji bo Filistîniyan jî derfetê nû bîne pêş. Lê di heman demê de bo ew aliyên ku li hemberî vê siyasetê ne ku dijberî vê siyasetê ne û bi taybet Îranê astengiya çêke. Li gor dîtina min Îran di rewşa niha de yê zêdetir bikewe bin guvaşê yê zêdetir bikewe bin bandora rewşa niha. Lewma jî ez ne bawer im ku Îranê di pêşerojê de rolek giring hebe li Rojhilata Navîn. Lê her tişt girêdayî hindê ye ku Amerîkayê bi çi awayî siyasetê bike, Îsraîl yê heta ku bixwaze berdewam be li ser siyaseta ku Netanyahu ber bi pêş dibe û welatên Erebî yê kengî guhartina çêkin. Û di vê navê de peywendiyên navbera Îran û Tirkiye jî giring in, ta peywendiyên navbera Tirkiye û Erebistana Siûdî giring in. Ew hemû bandorê li ser siyaseta herêmê datîne. Lê li gor rewşa niha, aloziya ku niha herêm tê de, her tişt nîşana hindê ye ku pozîsyona Îranê roj bi rojê zeyîftir dibe. Belê, spas bo te Abdullah Hîcab, çavdêrê siyasî ku ji paytexta Norveçê Oslo dilgel min bû. Hûn her hebin, weşanek xweş.